Aliyan de li sînorê parêzgeha Dihokê de dijîn kedibin bêtir ji 75 ji sedê. Meher Şingalî Kurdistan 24 Kempa Şarya. Belê temaşevanên hêja sekna xelkê Şingalê ya cîbicîkirina rêkeftina di navbêna Herêma Kurdistanê û Iraqa Federal de bi çavnêriya Neteweyên Yekgirtî, çavdêrê siyasî û kesayetî ya Şingalê Silêman Hesen ji Duhokê li gel min e. Dem baş kekê Silêman. Kek Silêman dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Niha xelkê Şingalê hem di li Kurdistanê, li derve, li Ewropa. Bi ser bilindî ser ciwarên xwe bizivirin. Şingalî niha li 14 kempên awareyan de li sînorê parêzgeha Dihokê de dijîn kedibin bêtir ji 75 ji sedê. Meher Şingalî Kurdistan 24 Kempa Şarya. Şingalî niha li 14 kempên awareyan de li sînorê parêzgeha Dihokê. Xelkê Şingalê ya cîbicîkirina rêkeftina di navbêna Herêma Kurdistanê û Iraqa Federal de bi çavnêriya Neteweyên Yekgirtî, çavdêrê siyasî û kesayetî ya Şingalê Silêman Hesen ji Duhokê li gel min e. Dem baş kekê Silêman. Kek Silêman dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Niha xelkê Şingalê hem di li Kurdistanê, li derve, li Ewropa di peywendiyê me de her wiha asta navneteweyî jî dixwaze ku rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê were cîbicîkirin. Lê bi taybetî sekna xelkê Şingalê girêdayî vê rêkeftinê û daxwaza wan tu çawa dinirxîne? Zor spas bo vê derfetê. Bi rastî mixabinî ve em bêjin ev şeş sal borî xelkê Şingalê li van êş û azar û kempa de jiyaneka sext û dijwar derbas dikin. Bi rastî em bi çaverê bûn wekû xelkê Şingalê û tevaya xelkê Şingalê ku rêkeftinek peyda bibe xelkê me bi aramî û Carka di vegerê bajarê xwe, welatê xwe û pêkvejiyan û biratî berqerar bibe bajarê Şingal û û sinûrê Şingal de. Lê berî heyvekê ya em zor kêfxweş bûn û bi rastî wê rêkeftina Bexda û Hewlêr û bi çavdêriya Netewê dê girtû ku me got av Rêkeftina dê zûtirîn wext cêbecê bê û xelkê me ji vê azarê û vê nexweşiyê û derdeseriyê wê qurtal bê û caka dê vegerê li cih warê xwe û ji dest bi jiyaneka duristî bike wekû berê. Lê bi heqîqet wekû hûn hemî çavdêr zanin û hemî zanin ku hindek grûp ê çekdar ê ne şer'î li Şingalê de ne xwe sepandine wekû bê îrada xelkê Şingalê eva ji çendîn sal in ew bûne egerê ku nevegerandina xelkê Şingalê bi mixabinî ve 14 kempa heta niha li parêzgeha Duhokê ne ji awareyê Şingalê û ez dikarim bêjim nêzîkî 300 heta bi 400 hezar awareyê hîj Maya venegeraya cûwarê xwe. Kekê Silêman niha babetekê gelekî balkêş e. Niha ev hêzên ku li Şingalê hene, hêzên ku ne ji aliyê xelkê Şingalê hatine hilbijartin. Wekî te destnîşan kirî, hêzên ku xwe sepandine, hêzên nerewa, hêzên neyasayî, hêzên derekî. Gelo û rêkeftineke navneteweyî heye, rêkeftinekê di navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdayê ya Federal de heye. Gelo ew dikarin bi zorê xwe li ser rewşa Şingalê bisepînin? Belê, evro wek we hemiya dî ku xelkê Şingalê piştî sebreka dirêj bi rastî kêşayî û ku piştî vê rêkeftinê ji wef heyveke ser re derbas bû çê pêngavê cêbecêkirinê diyar nebûn. Evro xelkê Şingalê bi îradeka mikum dahate sahê û dengê xwe da carka dibigînê hikûmeta federal û hikûmeta herêmê û neteweyê tê girtû ku pêngavê bi lez û zû bêne avêtin ji bo ev xelk vegerê û seqamgirî carka di peyda bê. Bi heqîqet evro wekû delîl em diyar bikin ku li ber Şerfedî êk ji wan cihê xirvebûna xelkê bû û Ew xelkê ev li Şingalê de ne, ew xelkê ku helwîstê xwe diyar kir ku bi zûtirîn kat. Ev rêkeftina cêbecê bê û pêngavê di wê êk bi êk li dûv êkê bêne cêbecêkirin da xelkek bawerî peyda bê cega di xelk vegerê. Li vir jî her li parêzgeha Dihokê jî li sê ciha xelkê me weko xelkê Şingal li sê kampa xirvebûn çêbû, xwepêşandan kirin û dirûşmêd ê di wan jî hemî li ser wê bûn ku ev rêkeftina cêbecê bibe bi zûtirîn kat ji ber ku xelkek bi rastî zor mandî bû, zor aciz bû. Eva mawê şeş sal e heta kengê dê li penaberiyê û vê derbediriyê de bimînin. Lê mixabinî ve caga dê em bêjîn daxwaza me ji hikûmeta federal e, ji hikûmeta herêmê ye, ji neteweyê Êkgirtû ye, pêngavê di herê bi lez bavîjin da xelkê me caga dê bawerî bi wan ji wan re peyda bê û caga dê vegerên cû warê xwe. Lê hêviya me jî ew e ku ev cîhetê di xwe sepandîn, ev hêzên xwe sepandînê di ne şer'î î derveyî sînorê ê Iraqê hatîn xwe kirîn hikûmet û desthilat li Şingalê de hêviya me ew e li xwe bizivirin û wekû dibêjê pêdaçûnekê li helwîstê xwe bikin û bizanibin ku her rojika ew li wê dirê xwe sepandin bawer bike bitir êş û azarê xelkê Şingalê qoltir dibin û bitir dibin û zehmetir dibin. Kekê Silêman nuha gelekî babetekî balkêş e. Nuha ev hêzên ku li Şingalê heyîn dest nîşan dikin ku ew aramiya Şingalê dixwazin, pêşerojeke baş ya Şingalê dixwazin. Niha gava ku em li ser erdê jî temaşe dikin, 80% zêdetir xelkê Şingalê dixwaze aramî li Şingalê peyda bibe, piştgiriya vê rêkeftinê dike, piştgiriya aramiya cihê xwe dike, daxwaza vegera cih û warên xwe dike. Ê ev hêz ji bo çi dibine rêgirî dijî vîn û xwestek û daxwazê xelkê Şingalê? Bi rastî ew xelkê me Şingalê me got cenabê te îşaret pê daye ku 80 salê heta niha li Herêma Kurdistanê ew nezeviriye û çaverê ê vê rêkeftinê ne ku pêk bê. Ew rêkeftin jî çend xal tê de ne. Ew xal jî ku ev hêzê ne şer'î berî hemî derkevin, hikûmeteka hikûmeta wê ya şer'î caga di bizivirê Şingal Polîsê Şingalê ku nav Şingal û senterê bajar de ku ew hîmayet bikin û dervey sînorê Şingal jî hêzê pêşmerge û hevbeşî gel leşkerê Iraqê ku ew ji ber vê çendê vê xelkê evro ev rawestan an ev xwepêşandan encam daye ku de ev xal li dûv êk bi vî rengî bêne cêbecêkirin. Nisbet ew hêzê ditir bêguman Wekû dîtina me, em dibênin heke 20 sedê ji xelkê Şingalê vegerane evro 10 sedê ji wan jî bi tir li ber Şerfedî xirve bûn ku wan dixwazin ev rêkeftinê cêbecê bê. Yanî em karin bêjin 10 sedê ji xelkê Şingalê ew ê gul gel li gel wan hêzê di niha xwe sepandîne. Ew jî temsîla îrada Şingaliya nakin, temsîla xelkê Şingal nakin. Hewxtê 90 sedê aramiyê û seqamgîriyê û xalê dûv xalê vê rêkeftinê daxwaz bikin cê bêne cêbecêkirin eva bêguman şer'iyeta li vê derê ye û seqamgîrî wê li vê derê peyda bê. Lewma daxwaza Kekê Silêman niha fikrek tê bîra min û niha piştî rêkeftinê, piştî rêkeftina di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de pêk hatî bi çavnêriya Neteweyê Yekgirtî. Neteweyê Yekgirtî bi xwe destnîşan dike ew dikarê di avadankirina Şingalê de amade bibe. Franse destnîşan kir ku dikarê amade bibe, Yekîtiya Ewropa destnîşan kir, Almanya destnîşan kir, Amerîka destnîşan kir. Gelo ev hêzên ku dixwazin xwe bisepênin û hêzên neyasayî li Şingalê dixwazin ku Şingal neyê avakirin lê ew li nav Şingalê bimênin yanî tu vê vê sekna wan çawa dinirxînî? Bêguman ev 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 cihê ê pirsyarê ye. Yanî ev mawê çend sale xwe sepandine xwe kirina hikûmet û îra bê îrada xelkê Şingalê ma ka çi projî diwanî ku wekû xizmetgozarî hate pêşkêşkirin nexê. Çi tiştî diyar, çi berhemê wan nehate diyarkirin. Çi aramî nehate diyarkirin. Çi proje nehatine encamdan. Xelk jî çaverê ye, xelkek evroy çaverê kecarê Şingal wê çê te kirin. Aya qereboa xelkê wê wê ê te kirin? Nexêr. Çi qerebo nehate kirin ji dest ji wê desthilata ve nav kirîn desthilat û xwe sepandîn li Şingal de. Xelk evro çaverê ye qereboyê ev rêkeftinê çê bê qereboyê xelkê bê te kirin, Şingal bê te avadan kirin, projeyê mezin ku xelkê ê Şingal evro projin bêne encamdan xelkê Şingal xwe bi xwe pê jiyana xwe pê derbas bike. Û ya seqamgîrî û emniyet jî ku ev hêzê me gotin ku li vê rêkeftinê de leşkerê Iraqê û pêşmerge ye û polîsê di nav xwe ku ev bên. Hîmaya Şingal bikin da ku xelkê bawer bê. Heta noke jî me çê berçav nedîte ku ew ê xwe sepandîn û xwe kirîn îrade li wê dirê xwe kirîn kanton xwe kirîn meclisa gel û nizam navê xwe kirîn. Rastî heta niha bi mixabinî ve yanî nikarin çi berhemê wan yan çi tişt encam dane li berjewendiya xelkê Şingal de bi xwe ew ê li wê rê li gel wan de. Ew çend kesê li gel wan de jî çi tişt ji wan re nehate kirine. Bi tenê Naxwazin eva armancê di wan ev in, merema wan ev a xelk venegerê cihê xwe li ser vî şiklî bimînê da ew çend kesik an çend ew layînê di wê dirê bi tenê berjewendiya wan de ye xelk venegerê. Naxwazin heke dixwestin dê îrada xelkê Şingalê îhtirama îrada xelkê Şingalê kirbanê, îhtirama îş û azara vî miletî kirîn, îhtirama ev xelkê Hatî kuştin û girtin û revandin ji destê van grûpê terorîstî DAIŞ niha bi rastî da hinek li ber çav wergirtbanê tê hinek bêdeçûna xwe kirbanê gotbanê tê heta kengê em dê ser îş û azara vê xelkê jiyanê kin. Spas bo te Silêman Hesen, çavdêrê siyasî û kesayetiyê ji Şingalê ku ji Dihokê tê li gel me. Memnûn. Wezareta Tenduristî ya Herêma Kurdistanê ragihand di 24 demjimêrên borî de 787 kes vîrusa korona ketine 21 kesan canê xwe ji dest dane. Wezareta Tenduristiyê daxuyaniya xwe de eşkere kir di 24 demjimêrên borî de 787 kes vîrusa korona ketine ku jê 296 kes li Hewlêrê 204 li Silêmaniyê 221 li Duhokê 20 li Helebçe 37 li Germiyan 9 kes Li raperînin. Her wiha ragihand 21 kesan ji ber vîrusa korona canê xwe ji dest dane ku şeş kes li Hewlêrê, heşt li Silêmaniyê, şeş li Duhokê, yek kes ji Germiyan bûne. Li ser hejmara nexweşên baş bûne jî hat eşkerekirin ku di 24 demjimêrên borî de 424 kes ji vê nexweşiyê rizgar bûne. Heta niha li Herêma Kurdistanê 84163 kes bi korona ketine, 2658 kesan canê xwe ji dest daye. Li Iraqê jî 2530 kes bi vîrusa korona ketin. Wezareta Tenduristiya Iraqê ragihand ku di 24 demjimêrên derbasbûyî de 2530 kes bi vîrusa korona ketine 44 kesan jiyana xwe ji dest dane. Heta niha li Iraqê 498,549 kes bi korona ketine, ji vê hejmarê jî 11,327 kes ji vîrusê canê xwe ji dest dane. Donald Trump radigihîne wan belge hene ku sextekarî di hilbijartinan de hatine kirin û bandora sextekariyan jî li ser encaman hebûye. Serokê Amerîkayê di tweetên xwe de berdewam e û di sê tweetan de behsa sextekariya di nav hilbijartinan de kiriye û got, divê guh li.